لەبارەی ئایندەی هێزەکانی ئەمریکا لە عێراق و هەروەها پلانی داهاتووی لە سووریا ببورن و هەروەها پلانی داهاتووی ئەمریکا لە سووریا چیە بە تایبەت بۆ قەیرانی سووریا، بەڕێز کاتۆ سەعدوڵڵا شرۆڤەکاری سیاسی لە واشنتنەوە لەگەڵماندا گفتوگۆی زیاتری لەگەڵ دەکەین. بەڕێز کاتۆ سەعدوڵڵا سڵاوتان لێبێت. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Ji sala 2015 were hêzên Amerîka bi taybetî li bakurê rojhelatê Sûriyê ne. Dikarin bêjin li navçeyên Rêveberiya Xweser piştî ava bûyî. Pirsiyarek bi berdewamî dihête dûbarekirin. Aya Amerîka çi armancek heye bi hebûna xwe li bakurê rojhelatê Sûriyê bi taybet? Serekî silav bo we û bo hemî bînerên Kurdistan 24. Tebîî ev wekî te gotî ku ji 2015 ku şerê Daiş Emrîka neçar bî û çend hêzek xwe birine nav yanî nav Sûriye xakê Sûriye de ku bişên ku şerê vê grûpa terorîst bikin. Belê hîç asayek nebûye li Kongresê an li îdara Emrîka ku ev hêzêt Emrîkî Sûriye de ke bi çi radeyekê bimînin li axa Sûriye û heta vê lehzê ku çi asayî nîne ku bêjit ku wekî meselen nûke em dizanîn çend binkêt Emrîkî li Kurdistanê li Iraqê em dibînîn yê teyn li Enbarê hey qaîdet binka Esed belê Sûriye ku ev hêzê tenê ku nûke axa Sûriye de ber du armancan e. Êk ew ku harîkariya ew çend leşkerêt Sûriye de bêjinê çi dibêne quwatêt kedeb çi Belê Qesed harîkariyan bikit ji ber ew çend êxsîrêt ku di wan zîndanêt zîndanê yê Daiş ku li wêrê nûke bi wê hêcetê ya duwê ku em dizanî di wextê Trumpî de çend binkê tewîdiyê yê petrolê û neftê hebîn ku ser wî esasî hêlan ev binkêt ev hêzêt Emrîkî li wêrê ku piştgîriyê li wê petrola derdikevite Sûriye û nekevite destê Esedî de an hêzêt Rûsî de an Îranê de. Belê çi ew ê dî nîne wekî min gotî asa nîne yasayek ku bibêjitin ev leşkere her wextekê ku qerar bêtin û derkevin dê derkevin ji xaka Sûriye. Belê wez'ê Sûriye ev rûke Îdara Emrîkî ku zanitin yanî wez'ekî zor xirab e nûke Sûriye de wekî we gulê bî berî çend rojeka 3000 wekî bi leşkerê dî virê kirin Emrîka bû bêjîn mentîqê çunku wez'ekî nûke rastî ne dirust e çi Libnanê Sûriye û li Iraqê ku tiştekê hey bûyê. Belê ku caba pisyara te ku ev hêzê tenê li Sûriye nûke bêjin yanî Emrîka dibêjitin zerûrî ye gelek bimînitin eger em hat û me xwe kêşa ji wêrê carek dî yanî em dê mecalî dîne van terorîsta carek dî bi serê xwe bilind bikin û û dîsa ve wekî wez'ê DAIŞ'ê lê biteve ji berî çend salan. Belê. بەڕێز کاتۆ پێتان وایە ئێستا پلانی ئێستا یاخود داهاتووی ئەمریکا چییە بۆ چارەسەری قەیرانی سووریا؟ بخودێ vê îdarê heta nûke çi planek nedeynandiye yanî bi rastî bû te bêjim belê eger hat û çend rojek dî yanî wekî me gulê bî berî çend yanî du meheka wextê çend grûpê terorîst 22 kesêt Amerîkî ew hêzêt Amerîka vêt pêşmergêt wekî dibêjin li Sûriye de hatin birîndarkirin û êkiş yanî hewlatiyek Amerîkî kontrakterek jî ew jî hate kuştin. Bi rastî hes nakit Amerîka ku deng û bas kuştina Amerîkiya birîndariya Amerîkiya li vê xakî de û paşika dê xirab bit bû vê îdarê. Çunku xelkê Amerîka pisyar dê kitin dê bêjitin aya bûçî leşkerê me hêzêt me li xaka Sûriye dane çi hedefek heye. Bi rastî. Te wekî min gotî te yanî ku tenha wekî dibêjin sebebê mana van hêza li Sûriye de du sebebê reîsî ne, êk ji ber Amerîka hes nakitin Rûsya yanî belav bibitin û bêtin seyterê ser xaka Sûriye bikit ew cihê Amerîka bû Amerîka stratîcî ne. Û wekî hîn zanin jî Amerîka zor zextekê li Tirkiye jî dikitin ku nêzîkî leşkerê Qesed nebitin û menteqê Qesed tê de bitin. Eve jî hemî doxek e belê ev çend rojê dibêt hemî yanî îlam û ew dibêjin ku li menteqê îhtîmal heye ku nexweşî dîsa ve durist bibitin û şerek. Li ser axiftina te ya dumahiyê eger heye dîsa li wê navçeyê şer û aloziyên nû derbikevin ji ber ku eva Amerîka jî dikeve dawiyê ew tê te, ew peyam e, ew mesij e. Ji hêlekê Amerîka dibêjîtin em li vê derê ne ji bo ragirtina balansê li Sûriye hemberî hêzên Rûsî û Îranê û dinyayeke hêzên dî. Lê Sûriya, hikûmeta Sûriya, Rûsya, Îran ku hevalbend in li ser axa Sûriyê, Tirkiya, Amerîka heta hêzên Hesedê, Qesedê jî bi hêzên dagîrker dizanin û dibêjin ev rû siba dê her derkevin. Kewate hêzên kurdî çawa bikaribin di navbera nal û bizmara xwe biparêzin, nebine beşek ji nakokiya û metirsiya zêdetir li ser siba roja xwe dirûst nekin? Yanî bi rastî pirsiyara te gelek giring e. Yanî wekî em dizanîn min tiştê ku metirsî li ser Kurda hey rastî çi zemanek nîne. Yanî her wextekî hez bikitin Amerîka qerarekê bidit wekî bîra we bêtin wextê Trump serokê Amerîka Bi telefonekê gel serokê Tirkiya gotî ez ê hêzê dixwe ji Sûriya derêxim û dê kêşim. Mehna wê çi zeman nîne wekî min gotî te yanî çi yasa nîne ne wekû meselen Evroke li gel Iraqê û Evro we dît yanî eve di roja şandekî yanî ya Iraqê yê li Amerîka ne û li gel Pentagonê. Zor çavpêkeftin kirin ser wan îtîfaqiyatê ku her du dewleta îmza kirîn. Belê li Sûriye de çi îtîfaqî nîne li gel kê îmza kiriye. Çunku Sûriye heta nûke yanî welatek e wekî em dizanîn yanî Beşar Esed e hukmî lê dikitin. Fe Amerîkayê tê dane ku tu nizanî her wextekê te hin dît heker zextek hate ser kirinê. Lê xwe kêşitin ji xaka Sûriye li vêrê ez nizanim yanî Kurd dê çawa xwe êxin xwe yek layen bikin yanî nekine ku milê belê neşên yanî ev rûke min dibînî Qesed hemî quweta xwe li gel hêzêt Amerîkî dijî hukmê Beşarî sekinîne û li gel Amerîka dijî Tirkiye ne jî eve yanî ez bêjim zor zehmet e bi wana. Û eger hat û wekî me dîtî ku wextê hingê Trumpê gotî dê xwe kêşin çawa xelkê Kurdê Sûriye yanî gêj bîn û nezanîn çi bikin û hemî revîn ji bajêrê xwe. Em hes nakîn bigehite wê merhelê belê ev çend rojekê dibêt ev komkirina vê hêzê hind mezin yê Emrîkî ku li behrê de li deryayê de û li û îna dine Sûriye de 2700 kes diyar e tiştekê heye û Emrîka dîsa ve li gel ev şanda Iraqê ev kom bîn min bawer e ku yanî Emrîka ku planekê hey nevêtin ev fesaîlê ku li gel Îranê de û li gel yanî wekî dibêjin wan heddê wan rawestînitin û vê muşkilê çareser bikin. Ne her roj bikevine di vê doxê de û piştî hingê heker çareser kir xwe bikêşe. Gelek spas hêjayê Kato Seedullah şirovekarê siyasî ji Washingtonê dem baş. Spas bo yo. Serçavê.